Ji we re tiştekî bêjim, çîrokeke serkeftinê ye, ji bo kesên ku difikirin bibin xwedî kar gelekî girîng e. Binêr, eger îrade û armanca kesekî hebe, dikare bi wê îradeyê bigihê armanca xwe. Yanî kesên tecrûbeyên wan hene dikarin bêjin rast e. Ez ê ji we re behsa Yusuf Mihemed bikim weke nimûne bînim yanî. Ew ji Qamişlo ye. Dema ku hatiye Başûrê Kurdistanê li terzîxaneyekê li ser tetrîzê kar kiriye. Her meh derdora yanî 400,000 dînarên Iraqî standiye yanî nêzikî 280 dolarên Amerîkî. Tê hûn zanin niha çi dike? Sed kes li cem wî kar dike. Sed kes. Sed malbatan xwedî dike. Di salekê de bûye xwediyê kargehekê. Kargeheke dirûtina cil û bergan ava kiriye. Kirasê jinan didirûn. Kesên li cem wî kar dikin ji Duhokê ne, ji Rojavayê Kurdistanê ne, ji Mûsilê ne, ji gelek cihan in. Dilêr Têlî programeke Made in Kurdistan li ser Yusuf çêkir. Li ser sosyal medya Rûdawê jî ew program heye. Made in Kurdistan her roja sêşemê saet nehê şevê belav dibe. Binêrin Yusuf di nava salekê de ku karker bûye bi 280 dolarî kar kiriye, niha sed kes li cem wî kar dike. Di rojekê de ev kargeha 2500 meksî yan jî dijdaşên jinan dirust dike. Sed kur û keçên Dihokê û yên Rojavayê Kurdistanê di nava kargehê de kar dikin. Kargeha Qudurbek ya Durmanê li Komelgeha Domîz li Dihokê di Made in Kurdistana Rûdawê de bibînin. Nêzîkî 50,000 parçeyên dijdaşa anko Maxia li bajarê Dihokê ji aliyê kargehên me yên tekstaîlê ve tên dirustkirin û beremanîn. 2500 beşê evê kargeha hene ye. Bi dehan gencên kur û keç yên bajarê Duhokê û Rojavayê Kurdistanê di nava evê kargehê de kar dikin. Mîna Ebdurehman li ser beşên evê kargehê ev gencên henê hatîne parvekirin û li beşên xwe zîrek in û dikarin bi kualitî kar bikin. Ez xelkê Qamişlo me, li Qamişlo dayik bûme. Li Qamişlo mezin bûme ez. 2017 ez hatim Kurdistanê. Şolê min berê ser mekînê Neqşa Helebê 2004 me şol dikir. Tumuhê min hat ez werim Kurdistanê, ez muamelekê vekim, ez ji xwe re meşruekî vekim. Elhamdulillah em hatin vê derê destpêkê şixulê salekê min amiltî şol kirî. Paşî me muameleke biçîk vekir min û biraderekî. Amilê me teqrîben heft amil bûn, heşt amil bûn. Me xwe pêş xist, me xwe piçikekî qewîntir kir. 2022, 23 me kargeha xwe hê meztir kir. Elhamdulillah niha. Amîrên robotîk û makîneyên pêşkeftî di nava evê kargehê de hene. 24 demjimêran jî dengê wan bi ser kargehê dikeve. Li destpêkê kargeha me bi çi qisim dest pê diketin? Bi qismê stras e. Ew jî bi çi pêk têtin? Qalibêt me û ew ji qalibêt me misemimêt me bi dîzaynêt me emela me girêdayî ne pê diketin. Ew jî pênc şeş kiçkekên li def me şûl diketin teqrîben heta 4000 qit'a rojane derdikevin ji qismê me. Piştî ku qit'a me çêweyekî gelek dirist derketin ji destê karmendêt me diçite qismê dîvdatir. Qismê dîvdatir ji terzîqê dest pê diketin anku qit'a strasa didane ser hiçku ber sînga. Piştî ku ji wê merhelê jî bi domayê katî diçite qismê mekbesa. Piştî çiya destê qismê mekbesê û kewî de ku şî qit'a me ya berhev û bi qismê xeyata wê gavê domayê kitetin ku qit'a me ya berhevê diku dirin. Ev hemû makîne 24 demjimêran bi hev re kar dikin. Her hêlek cûre nexşeyekî li ser qumaşî yên cor bi cor dinexşîne. Çi karên baş dikin binêrin. Çîrokên serkeftinê bi vî rengî ne temaşevanên hêja. Netirsin hûn ê jî bibin xwedî kar û kesên kesên din hûn ê li cem xwe bidin xebitandin.